Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serha Demîr hatine navça Bazîdê girêdayê bajarê Agriyê. Anha me pişta xwe daye Qesra Îshaq Paşa. De werin em tev bigerin bonin. Merhaba. Dem baş em dikarin we nas kin gelo? Serçav Zekî Aydın. Zekî em hez dikin hinekî besa jiyana navça xwe bikin, jiyana xwe bikin. Gelo hûn vira çi dikin? Wele em vira dixebtin. Ondan sonra her tişt pahalixî ye. Em dikin nakin mesela gîdera me tune yan gelî heye gîder tune. Şey gîder bole gelî tune. A em dibêjin bila ortalık hinekî hasta kîne em îdara bikin. A em saya me kiriye gilê vira. Spas. Kêkê em dikarin te jî nas bikin? Tabii. Serçav Ratî, navê Mihemed e. Kêkê Mihemed em hez dikin tu jinekî besa jiyana xwe bike, besa navça xwe bike. Tunebûnê em dijîn bila ortalık baş be, çek pak be. Em bi tavlacıya be tavlacı sekinîne işê me nabe, em îdare nabe, em çok. Tu xelqê vira yî tu çend sal e? Vira me. Ha 20 30 sal e bi xelq boyzê me. Bel. Gelek spas. Merhaba. Em dikarin we jî nas bikin? Xêra. Hinekî besa navça xwe bikin, navça jiyana xwe bikin gelo jiyan vira çan e? Vira kar tune ne. Milet perîşan e. Yani ha bej bez vira masiya difroşim. Kirê didim. Masiya tu ku têrê tînî vira difiroşî? Ez Trabzonê tînim. Ha bêjim. Îş tune milet perîşan e yani. Ya rûnek eva birinca çi ye ha? Eva birinca çi ye? Eva bûye 100 milyonî ye. 100 milyonî ye. Ka ev me feqîr fuqara miletê çay zarax bike. Enek meyonez bikî Xwedê belê bide wana. Enek me nevî halî Xwedê belê bide wana. Erê wele. Hûn kera tine. Kera Çava. Ser çava Xwedê ji we razî be. Mala we ava. Çalın başın gelo. Muxara ciki çağ Hoş geldi. Hoş geldi. Çari başı. Ola pa pa keydur. Fatma. Xatiye Fatma hinekî besa karê xwe bike tu vira çi dikî gelo? Karê kê dike qurbana te wela em söz diko. Söz diko tenê wela me îşek dike nanek dipêjin lê dixin diçin. Lê em çi bikin wela? Derfoşim. Em dipêjin da millet re derfoşim millet dibe. Wela şi dikin. Çenda dirfoşî nanekî? Nanekî çenda? Nanekî dine. Dine yek nîv milyonek 500. Tu rê çend nana dipêjî? Wela sen nizanim me patrona me zane te bide xeber Va patron va vire xatî navê te çi ye? Nave min Nebahat e. Xatiya Nebahat. Hinekî behsa vî karî bike. Gelo te ça hate hişmê te, te ça dest pê kir? Te ça hate bîra te, te cî Hatina ça min hiş hatina min eva mekana eva yêra yêra diya me û diya me eva îşa kiriye. Eva mesleke diya me ye. Em rewne raneyre me mesleka ce diya xwe hîn bûne. Ê mesela zara min hûrûn qîza min Qibrîsê dixwîne ez jî bûme yardimcî min got ez ê qîza xwe me xwendinê min sa qîza xwe eva yêra vekiriye. Maşallah maşallah. Tu bezemişî jineke ha ser piyê xwe, jineke xurt tu yî. Min ça? Merî gerî merî hinekî ser xwe. Merî ser xwe Gere erê jin. İnsan e hinekî xîret wî jin wî mêr wî qe farq nake me re re. Gerekî önemlî ew e me re re. Erê çavê te jî pir xas in xatî ez ê. Em nanex dipêjin, em nanex sayaya qe hesa nakin, qe nazmirin. Hema min hesayê li eva her cî elemane min in cem min dixewtin, di sê saleke her nota xwîşke min in zate. Em jin gerekî pişta hevdî bisekinin, em destekî bidine hevdî. Erê mala te ava. Erê hûn ser çavê min re hatine, ser serê min re hatine. Lê tu rê çend hew dirfoşî? Xwedê hema em têra xwe dikene. Jor tiştekî bêje. Ema 300 400 em aha dipêjin. Em mesela Esa bikin pere her eleman em derkeve, pere nane zar em derkeve. Em yanî kirya xwe bidin, tiştek bikin esa deste xwe em dirîjî xelqê nekin. Wele maşallah. Hem karê te pir kês pir kêfxweş bû. Hem jî naskirina te pir kêfxweş bû. Serçavê min re hatî, hûn ji ku hatine? Em ji xwe re digerin. Em malgerok in. Digerin canikê notanî. Ew ji mesleke we, ew ji îşe we. Canikê ji mesleke we. Canikê notanî te ka we kubar ku em dûnin em dojin. Serçavê min re hatine, ser serê min re hatine. Hûn kê derê hatin, hetî vire hûn serçavê min ser. Mala te, mala te ava, mala te ava. Dek here ku ez we re çim. Merhaba, navê te? Merhaba, merhaba diyorum Cevdet. Cevdet. Keke Cevdet, em nika hatine nav Bazîdê digerin. Em hez dikin Bazîdê. Bazîd gelo welatekî çan e? Bazîd gelekî werektekî tarîhayî belî ye. Ez dikarim anlatmış bikim. Tabî, tu dikarî me re gişkî bêjî. Tarîqa tarîqa Bazîda me belî ye. Îl bû însanekî însanê çiqa baş bêjin jê deketine ji xwişka xwe re bêjim daha çakê anlatmış bikim Bazîdê turîstîk e welêtparêz e welêtparêz e turîstîk e ez ji xwişka xwe re bêjim emrekî te heye tu bêje ez te re bêjim. Hinek em hez dikin besa jiyana xwe bike gelo emir çane çend zarokê te hene tu çi şixulî re mijûlî? Bi xwedê ez emeklî me. Zorê min jî evlî boxlî ne hemû molê xwe ne. Em jî emeklî ne. Dixwazin kî ser her dest piyê xwe bisenin. Vî govê vî govê em jî dirim hobî em nikarin ser dest piyê xwe jî bisenin. Xwedê soniya me xêr. Mala te ava. Sağ diya diya min kiribî diya min kiribî. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Ez qurbana serê te. Mala te ava. Sağ ol bavê min. Xwedê qewleliqê bide we. Bazarê we ya xêr em dikarin we nas kin gelo navê te xêr? Navê min Elî ye. Aferin nika hevte hatine nav Bazîd ênek xwe re digerin. Gelo Bazîd cîkî çan e? Ser çava hatine bo yerek rind e baş e. Ser çava hatine. Qesra Îsaq Paşa jî me Jordaniyê re cîkî pir baş e. Em hez dikin hinekî besa jiyan gelo vira da çan e? Tu li vî vira hatî dimînî? Na ez nava şehir de namînim ez gunda dimînim. Nika na hatî nav çê? Boyna alvêrê boyna çi? Boyna alvêrê hatine. Otobos wê gundê têne vira royê royê têne naçin. Ek servîsek heye rojê du cara tê diçe. Royê du cara nav gund tê vira hûn xwe ra pêlazimiyê xwe distînin diçin ne wisa? Eh eh êvara du cara diçe rojê sibê zû jî carekî tê. Çend zarokê te hene gelo? Pênc heb. Pênc heb mezin in ha piçik in? Mezin in. Du hebê ya çine meytebê. Deh yek ji me deh evlemiş bûne yek jî çe mal dane. Mala te ava gelekî spas. Vira vira ya kê gelo? Xale Hecî tu kuda çûyî? Merhaba, merhaba. Em dikarin we nas bikin gelo? Ez Cihat xelqê Meyremanî xwe yê dikanîne. Kerem kim ser xêr hatine ser çavar hatine. Bazara te ya xêrê tu valla gelo kutinî dirfoşî kê? Halê dînin halk, millet, işte milletê me tanıdık insan genellikle tênî ja dirfoşin işte idare. Emrê te çend salî gelo? Evnê min 42 du. 42 zarokê te hene an na? Er çar hebin. Maşallah. Xwedê emrekî qenc bide wana. Xwedê ji te re bide me gişka. Xêr hatine ser çav hatine. Ser çava mala we ava bazara we ya xêr. Te re tişte ısmarlamışkin tişte bixwe. Vale. Tu heval arkadaş. Çayek ısmarlamışkin me re. Gelek spas. Spas. Em dikarin xwe re tiştekî vê derê bihûnin hildin ha. E kerem kin. Çi xweşa we diçe. Çi xweşa we diçe dikarin. Spas mala te. Spas bo te jî. Xwedê ji te re. Ya olur me henek nîne. Gêra we ye kerem kin. Ser çava. Merhaba xalo, navê te? Merhaba, navê min İkram. Xalê İkram, em nika hatin li nav bazî de em hez dikin hinekî behsa jiyana xwe, jiyana welatê xwe bike. Gelo mirov bazî dê çi dike? Wele meriv bazî dê Tiştek xweş hez dike. Bazîd ciyek dirokî ye, Bazîd ciyek welatparêz e, Bazîd mêvanperwer in. Bavîz Bayîz çi dixwazî tê de heye. Vira mesela ez çi bêjim? Însanetî zaf pêş de ketiye. Em însanê xerîb zaf hez dikin. Ewna yanî werin deriyê me bikutin, werine ciyê karê me em pêşwazî dikin ser çava ser sera ew ka me tune ne. Başka ez çi bêjim? Rêyê kiçikî bimîne were bê ez vir da mame perê min ji tun in. Hûn ê alîkariyê gelo bin. Wele ez dikarim her çara jî we mêvandarî bikim yanî ez na yanî bazî gisa nebe jî sedê 95 Isane. Xala hezkirinekî besa karê xwe bike. Gelo tu vê dikanê de çi dikî? Welay eva 45 sal e ez evî karî dikim, kinca em dişon, temîz dikin. Yanî tiştek ew jî tune ne tê de. Qezenc jî tune ema îdara me ew e. Yanî me vira çar zarê xwe jî daye xwendinê, çar zarê min jî xwendine, unîversîte xelas kirine. Yanî ew ka me jî kara me jî ew bûye. Zarê me bûye. Xalo tu tena vî karî dikî, karekî din ê ji gelo dikî? Wele sosyal aktîvîte min heye. Ê em cara hevala hevalê me hene em diçine Bayîzda Jorê em heftê du cara dimeşin 10 15 kîlometre em rê dimeşin. Carek da em diçine Bayîzda Jorê ya Îsa Paşa, Ehmedê Xanî ew çiyayê ser ora da hene Çiçek Gulçan. Em diçine ora em cara havînê em diçine Gilî Daxê em şeş cara heft cara ez çûme ora. Tu heft cara derket ser serê Gilî Daxê. Belê heft cara ez derket. Gilî Daxê tu çûyî tu meşiyê cîkî dimeşî. Weleyî meşiya çûme Sibhanê jî. Yani îmkana me hebe em her cî digerin. Tu çû serê Araratê te? Ya serê Araratê merî diçe zaten dibe çivîk. Çivîk yanî ça her terefî temaşe dike. Em jî heta Îranê bê jî merî dibîne. Heta bi şev bi şev na na bi şev dinêrî heta îşiqa lampê Ezurmê bîle tê kevşê. Serê Araratê tê xwe. Belê yanî issa cihek xweş e issa merî kêfxweş dibe. Xwedê ey nesîbê her kesî bike. Gere hûn jî derkevin werin havînê mêvanê me bin em we jî derxine jorê. Belê hevalê me yê cum'e heye ew jî dagciyekî beynelmînel e zaten mêvandarek bixa jî. Yanî alîkarî jî em ê bikin. Yanî ji bo we yanî ew kayî tune ne. Başka tiştek dixwazin ez bêjim. Em gelekî xeş kêfxweş bûn xalo. Lê tu çend cara derketî serê Araratê? Heft cara. Heft cara. Heft cara. Çend sal e tu vî şixulî re mijûlî? Evî îşî şixulê meşandinê. Zortiya xwe de em dimeşin. Hema se dimeşin. Ê Xwedê me doye meşê. Tu diçî serê Araratê? Tu tena wê ew tiştê ku te lazim e tu dikî çentê xwe. No her tiştê me. Tu dibî an qatir dibin. Na na qatir heta na na 4200 hest dibin. Hest dibin jorê ema dîsa evka me heye pişta me de kevaniya me ev tiştê me pişta me de heye. Yalnız em konê xwe organê xwe betaniya xwe em davêjine ser wana ser hespa ewna dibin. Ewna pisporê vî şixulî ne han pêş pere va tu? E tabii ewna pêş pere ora gundî mesela hevalê min Hesen hebû ew jî mesela ewî karî dikir. Hespê wana 5-6 hespê wana heye hene hene dê hespê wana heye. Wana pispor in. Lê belê hûn pere dine wana. Ana jî haş tiştê wê. Tabii bar dikin dibin. Hetanî 400 çendî dibin? 400 200. 400 200. Eda 4200. 4200 ew hesp dibin. Belê belê barê me. Barê we. Barê giran. Paşê jî zaten 1000 Metro dimîne? Zade 1000 metro qera merî tîne. Ez gelekî kêfxweş bûm xalo. Naskirina te, mala te ava. Sax bî, mala we jî ava. Spas. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Hesen. Hesen çok. Kekê Hesen em hatine nika nav navça û em hinek hez dikin besa xwe jiyana xwe navça xwe bikin. Ser çava ser te hatine. Wala em boyzî ne besa Kalê me girî daxî îskana girî daxê da micale kirine. Hê serê micalê em devam dikin. Em welatê xwe nahêlin naçin. Welat welatê me xweş e. Tîkî vira bê lem te welatê me tîne. Misal misal peyvan e. Her kesî rehetî yanî dînamîş dike. Hetî destê tê arikarî dike. Cînar ku tiştek we pê lazim bû gelo hûn alîkariyê dine ev di? Wele dine. Mesela vira enê nemnê vira cînar. Cînar gi muhtac ye me yek êla diçin dere cînar dike dike dere lê ema vira îsanetiya me zaf e cînarê xwe re hevalê xwe re yekî feqîr e destek dine yardım dine yanî en en ek welatê wayî de eva zaf eke önemli ye. Çend zarokê te hene gelê? Welat çar zarem yek ji bara me xwe tê sê zarem hene yek qîzek dame gelek bi tez dev joniye giş dixwînin û giş xwendinê dayekinî. Me xwe nexwend min zara da xwendinê. Pars kir, pûs kir min zara da xwendinê. Mala te ava te tiştek pir baş kiriye. Rahmet li we be. Avî te. Başka çi? Naskirina te ez pir kêfxweş bûm kekê. Bimîne xêr û xweşiyê de mala te ava. Tewara ser serat me. Me henîşe bine mêwanê me. Xwedê ji te razî ye. Gelek spas. Xwedê ji te razî ye. Mala te ava. Teşekkür. Ser çawa. Nêçe hundir. Merheba. Navê te xêr? Navê Mistefa. Kêkê Mistefa em nika tine nav navça digerin. Em hez dikin hîsekek besa jiyana xwe jiyana navça xwe gelo bazî çikî çane. Hala bazî çikekî xweş e ama alışveriş henekî zor ame bûye. Her hala şu anda em yani henekî mexdûr durumda kalmış yani. Bazî xweş de. Bazî çikî qedîm e jî. Qedîm e belê. Lê tiştê ku ez hinekî vêya merak im ev qedîmiya vira kal bavê xwe de tiştê ku mêriv hûn hîn bûne hûn rayî zarokê xwe jî didin gelo? Mêvantiyê, cînartiyê hûn rayî zarê xwe didin? Ya wele em heta destê me tê em jî didin yanî em dibêjin mesela zemanê me de ha kal bavê me me re kiriye em jî jê girse miş dikin. Mala te ava. Kerem kin tiştekî bi me non bixwin, dênereke me bixwin. Wele serçava. Me nanê xwe xwar serçava. Salas. Allah razı olsun salas. Serçava. Navê te xêr? Navê Hakan. Keke Hakan, em hez dikin hinek te nas kin gelo tu dikarî dasa xwe bikî? Wele ez karê vê nargîlê îşî dikim, îşê baxir dikim, îşê hediyelik üzerî em dixewtin. Karê me vê qasî ev e. Tu vana kî derê distînî tê tînî vere dirfoşî? Em vana gelekî ya îthal e, vê qasî îthal nayê diye em hinekî ya qismekî ya ürüne xin Entabê tînin. Entabê. Entabê hêl didî tînî vê derê dirfoşî. Aynen. Tu çend sal e vî şoxlê de dimijûlî? Eva nîskiya 20 sal e vî îşgeriya me he me vira birexin hilda. Bire me vira daha çû me eva îşa şoxla dest pê kir. Evana te got nika derge hatiye birînê Te ya li Îranê dihanî pêşiyê kî derî dihanî? Erê, Îranî zerî dihat. Nika nayê? Nika nayê. Nika hinekî zehmet e. Ev tiştekî tu dirfoşî pir xweş in. Gelo tu çenda dirfoşî hela me re bêje. Ev ne değişmiştin kalîta wana Eva çi pê desta çêkirwe eva pê desta tênê çêkirinê bi ser bineyva tevay ocaxay em dêne Osmanlı ocağı balkon sefasiyay ve tevay 400. Lîre e. Tu vêya ji Entabê tînî? Aynen. Vê qasê ev e. Gişkî Entabê tînî. Peki ev mesela ya derva dihate mesela ev nabûn îthal bûn. Vê qasê nay hinekî aha gümrükê de sixintirî ye. Binê vêya çi dikevî? Eva yekî yek pê desta tênê çêkirin. Çekiç işlemeli pê desta. Fabrikasyon nîne. Mesela eva jî heye fabrikasyon e. Piyaseyê de internetê de heye 100 milyon, 150 milyon ama kare desta nîne. Merê ça fehm ke eva karê desta an yê. Giraniya de bi şekilê de motifê de gi bellî duen. Vêya tu çi qay pere dirfoşî? Eva sekoriya demlik em sêst panotî dirfoşin. Eva demlik çaynik tevî ev du sêst panot. Evana çi ne? Evna jî havan in. Evna jî pê pirinç tênî çêkirinê. Madena wan pirinç e. Giran in. Giraniya wan de bellî ye. Merfê çiqadî zane pirinç e dengey uzun sürelî ye. Ha? Dengê Hemasê devam dike. Car dirê bêje nika ku dengê Hamerî Hamerî lê dixe ku ha Hemasê dalgalanmıştı. Qet na. Qet na merî bizanbe ew pirinc e. Erê. Eva ha madeya bahalî. Eva çi qasî? Çi qay tu dir? Eva sakariya 130 milyon. Ewa mesela bi bînê barındırmış nake, temizlikay qole mikroba barındırmış nake. Özellikle bixewte bîn tê de namîne. Na, heyat de bîn tê de namîne ya duduya jî bi mikrobê barındırmış nake. Eva şerbika çi qasî? Ewna şerbika jî 25 in. E. Evana yê avdê wêne ne wisa? Avdê. Ya dêwin pê Ena jî Eva ji karê desta va? Destan. Ena gişk ya destanê ne. Eva Entabê tê an? Ena jî qismekî ya Entabê têne, qismekî ya jî ya berî malê me yê berê derve hatiye. Eva çi qasî ye? Ewna jî 280 milyon. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, mala te ava. Pazara te ya xêrê be. Amîn înşallah hûn ser çavm ser sere min re hatine. Ez spas dikim baş te. Merhaba bazara we ya xêrê we. Kekê navê te? Navê Mistefa. Kekê Mistefa em hez dikin hinek tu behsa karê xwe bikî. Em hatine navçeya Bazîdê hinek digerin em hez dikin hinek wê nas. Xwedê karê me dem çêşît hene em difiroşin. Yalnız karê me tune. Na kar tune yani. Boy çi gelo? Boy sade em tenê nayne esnafê bayîz dê gişk ti bayîz tenê jî na. Hema memleket giha biye. Yani ka erê alvêre tîcaret navê heye ama kar tune em malek disine 5 ponta em soyê diçin 2 ponta dine ser 7 ponta disinin kamê çevda bifiroş. Yani kar tune em hema carna rûdinê qewle siftê ji vana kin diçin. Evê eşwê me me derva tê em derva dînin Malê turîstîk ama kesê ji tune. Keke Mistefa tu çend sal e vî şixulê re mijûl î? Ê dem zortiya xwe de alvêrê tîcaretê dikin. Yanî heme hemen 30 salî zêdetir em vê alvêrê dikin. Yalnız tu cara aha nedîtiye. He yanî alvê alvê tîcaret tu cara aha newiye. Tu cara me hesqindî nekişandiye. Hinekî hez dikin van vana rayî me de tu kî derê distînî? Evan em Îranê distînin, Tehranê me re tê. Erê Tehranê tê tê vê derê em virê jî Tirkiyeyê ser înternetê ayrî muşteriyê me em jê re dişînin. Evana kîlim in yanî eva mesela. Eva destava çêdibe. Belê eva destava tê çêkirinê yan dirûna ya makînê. Destava tê çêkirinê dibirin makînê çêdikin Îranê tê vê derê. Evana jî turîst turîsteke yêlî turîst yabancî zaten tune. Evana çendan e? Evana çûkiyana meziyana ferq dike. Mesela evana 30 panot in, 45 panot in, 55 panot, 75 panot. Yani fiyatê wana erzan e. Fakat bazar tune. Vê demê tune. Müşteri tune. Spas gelek spas. Teşekkür edikim. Ez İbrahim, navim İbrahim. Ez îşek nakim, mehtelim. Ez zemera xebitîm da îşt. Min daha îşke berê ez jî esnaf bûm esnaftî dikir. Min daha îşke yaşlanmış bû ve qiçê bidêşin. Yaşinekî zêde bûye. Ez îşek nakim. Diçim embalî suyê radim têm hinek çarçikê digerim diçim embalî dîse. Diçim cem pîrekî. Pîrek pîrek çane baş e gelo. Ne baş e. Ewa genc e ez jî kal bûm ya qiçê bidêşin. Ara te pîrekê çane gelo. Ara ara me xweş e. Raber bavê te yê ye. Baş e. Xwedê pîrekê razî be. Jêra carna gelo kilama dojî. Ne hala ez kilama nizanim. Ez nizanim. Ez qe kilama nizanim. Gelek ez kêfxweş bûm. Mala te ava. Halo. Dixwazim te nas kim navê te xêr? Navê min Silêman. Yeke Silêman. Tu vira çi şixulî dikî nekî em dixwazim me re bêje gelo ev çi ye? Wele gelek çi ye a karê me eva ye. Tu vana ku distînî? Em vana pazarê distînin. Topten halê distînin. A tînin vira sa nifaqa çolû çocix difiroşin nifaqa çolû çocix derdixin. Yanî îş tune ne güç tune ne ancak walem geçima xwe vî terî dikin. Tu nanê xwe vira derdixî dojî. Nanê xwe vira derdixin. Sê hewrencî didime xwendinê. A geçima xwe sê hewrenciya yek jî tu ji xwişka min qusûrê nenere ya xanima xwe a ji vê vê tablê derdixim. Bazara te ya xêrê ye. Ser çave min. Mala te ava. Ser çave min. Ez tiştek bidime we da. Ser çava. Merhaba, em dikare te nas kin navê te xêr? Navê me Adem e. Adem, ev ê dora me ev camêrê dora me dojin. Adem hinekî dengê wî baş e, bira te re kulamek bêje. Gelo tu dikarî ku here kulamek bêjî? Ez disa xwazim yanî pişkekî dikanî. Pişkekî. De bêje goyê me tê ye. De lê lê heyran keçê min gotiya bilinde te nabînim te nabînim Keçê heyran min gotê gul sor bûne na evilin na evilin Axa zanim. Mala te ava dengê dilê te sax be. Em gelek kêfxweş bûn. Belê. Em dikarin we jî nas bikin? Navê min Yavuz. Ser çava ratine. Ser sera mala te ava. Sax bî. Em hez dikin hinekî behsa xaşiya vî Welatî. bajarî bikî wî welatî bikî. Gelo eva welatekî çan e? Welatekî pir baş e. Welatekî welatparêz e. Gelê me jî pir baş e. Ez hat karim bibêjim. Kêke tu çend salî yî? Ez 52 salî me. Maşallah çend zarokê te hene? Çar heb. Maşallah. Tu hema vî bajarî de hatî dunê gelo? Ez gund hatime dinê ez vî bajarî dijî herî. Vira jiyana xwe vira berdewam dikim. Em gelekî kêfxweş bûn. Naskirina we, mala we ava. Kêfxweş bûn. Ser çava ratine, hûn sax bin, xêr hatine, ser çava. Ser çava. Berê temaşevanê me hêja bernameyê me berdewam dike. Em hatine pasajê me fenomenek ji xwe re dît. Fenomen dibêje navê me Muradê Dubayî ye. Ez hez dikim me re kulamekî bêje. Gelo yê bêje. Sabin hûn ser çava hatine Bazîdê, me we Bazîdê dît, em gelek kêfxweş bûn. Em silavê xwe jî dişînin ji YouTube kanaliya we, wene we sêr dikin, temaşe dikin. Em silavê xwe hemû hevala re dişînin. Hûn xêr hatin vê derê. Ez xwe strana nayêjim, ez fîlima de dilîzim. Min got ez ablax neşkînim, ez îro se bo bo xatirê te ez ê kurt peşkê kurt pêşim. Erê baş e. Wê demê ez mîkrofonê dime destê te guhê min ji te ye. Belê. Wele ez te naşkînim. Yani we got ez wesa we dêjim. De bila bê, de bila bê, bila dayka bûkê bê, xatir bixwaze li bûkê, Bûk diçe mala xelqê De bila bê, de bila bê, bila bavê bûkê bê, Xatir bixwaze li bûkê, bûk diçe mala xelqê. Wele mele azan dide heval no gelek spas dikim. Mala te ava gelek spas. Spas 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 ji bo. Navê te xêr? Navê min Reşîd. Kekê Reşîd, te got dengbêj hene, henekçî hene. Gelo tu tu kîjan î? Xwedê em henekçî ne. Dengbêj na, em dengbêj nînin. Ser çav min re hatine. Xwedê ji we razî be. Bixwin, yemek, çay, Nescafe. Nika em tiştekî naxwin. Tişkê rûniştandinê heye tu hinekî behsa xaşiya Bazîdê bike. Behsa tiştê rind bike. Bazîd memleketekî qedîm e, tarîhî ye. Turistik belgesiya ya fevkalade fevkinde ye. İshak Paşa Sarayı, Nuh'un Gemisi, Buz Mağarası, Ağrı Dağı Efsanesi, Ararat yani bizavêjin Ararat efsana ya heye hûn belkî hûn zanin nizanin. Vira yanî tüm xarîcî yanî dewlete kişvera gitînê vira. Vira ticaret bölgesi ye. Gumrik wayî heye. Baxlî Asya Gümrüğü yanî dêjin. Pir xweşik e. Yalnız îş zaf eke yanî dorxun e. Em em geriyan nav esnafê gişkî em geriyan hemî ew derdekî têne em hinek hez dikin boy bernama me tiştê ha xweş me re bes. Wele tişta xweş niga. Hinekî vira çan in yanî hinekî zarê vira çan in. Zarê vira baş in, serxin in, a kêfbaz in, em bîn zîreng in, bilgî bîrîkîmana zehf e. Gi diçine mesela yabancî dewleta, diçine Çînê, Hong Kongê, Hîndîstanê. Tabî canim zarek vê derê bû deh salî gerê pasaportayî heye. Kültüra vira farklı ye yanî. Çünkü vira ticaret merkezi ye. Vira bağlı Asya ye. Mesela bütün Asya ülkesi millet yani bilgi birikimi ona zaf zêde ye. Zaf güçlü ne yani. Em jî dixwazin hûn mêvane ha baş pir xweşik hûn ê van de na. Erê bazît yanî mêvanbaz e. Tu niga kîjan sihetê herî malekî. Erê em dikar mesela hûn niga hene kîjan ber malê bêjin em mêvan in her deran vekiriye. Senekî behsa wê ya li Bazîdê bike me. Bazîda me. Gelo em dikarin aha dorê de derîkî lêxin me re bêjin gelo werine hundir û serçava ratin. Tabi tabi serçav em em niga jî dikarin dikarin te re Evdîgor yê me yî vira jî bi me çêkin. Evdîgor çi ye? Evdîgor eva ye Ebdî Paşa heye zaf nexweş ye. Çare tune ye sadece a Evdîgor goşte germ teze heyanekî şer jî dikî goşt germ germ sade nerm bêluma kayî heye tu duyî çar seheta sade pê destê kutanî. Çar seheta. A temîz giştî qivama xil dide temîz çê dikin Aha top mezin olarak eya doyne nav ava kel. Awa dikele birincey doynê dowa evdîgor. Awa şîfa ye. Tenê vî bajarî de çêdibe. A sade awa has yemege Îshaq Paşa Sarayê. Has evdîgor ya Evdî Paşa ye. Erê mala de çêdibe evdîgor. Çêdibe tabî niga çêdibe vê derê mesela yöresel restorant jî hene yê derê de jî çêdikin. Eynî evdîgor yemeyê yê derê jî heye. Niga em bêjin kultura Bazîdê haye. Tu niga here kîjan malê dîrî veke tu dîrî xe bêje ez birçî me pere min tine ez rê de mame. Mêvanbazîkî pir e, te dixine mêvan, pere te bidin, bilêta te bibirin, te re yêr bigirin, yêra te tune. Eva kultura me ev e. Ya kultura me ev e yanî em kultura me jî namire yanî yesa devam bike. He. Kîjan mesela yabancî ülke tênê vê derê, Almanyayê, Hollandayê, Amerîkayê, Fransayê her ku tênê vê derê mêvanbaziya vê derê dûnin. Pir xweşik têne yanê. Me re dêjin kî eva kultura vî yêrê farqlî ye. Çima tu herî ku derê ba esnafa kerem ke non bixwe çi dixwazî îhtîyaciya te çi he, mal ûn, jin ûn, pir ûn. Êvarê jî hene dengbêjî xwe re diçine mala, kilama dêjin. Erê lê avê derê diçine Îsaq Paşa Sareyê derê xwe re rûdinin, sohbeta dikin, kilama dêjin. Mêvanbaziya me pir xweşik e. Em dixwazin hûn bûne mêvane me jî, hûn niga çi dixwazin jî em bin emrê we de hene. Gelek spas mala te ava keko. Mala te ava. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Ez jî pir kêfxweş bûm hûn ser çavim ser sere min re hatine ser çavim re hatine. Merhaba navê te xêr? Navem Hesen e û bi xêr hatine ser çava te. Navê we? Kekê Hesen em hez dikin navê min xwe Nacî ye. Em hez dikin em hatine nav navça Bazîdê em hinekî we nas dikin gelo Bazîd cîkî çan e? Xwedê Bazîd memleketekî meselen xweş e memleketê Kurd e mesela her daîm beledin zaten Bazîd her çend meselen kî Kurd e yani meselen ferq Türk mik zêde tê tune ne. Miletê me miletekî mesela baş e, qedîm e yani çi bêjim abûr e heyset e elhemdulillah. Mêwandariya me mesela ziyad e mesela zaf e pir e ji Xweda şikur. Mesela tabî wext xera bûye kêm bûye yani ewa tiştê em dêjin gelek kêm bûne. Em mesela berê me mesela em bêjin di malê me di goze hebû mesela em xwe tê de nedibûn mêvanê me ji pênc hewdeyê hebû. Ê niha mesela çi mal dirinî 200 metrekare kî mêvanek tune ne çi bo çi ew dêje mesela mêvan tê dice wellahî bo edebê bo çi mesela em otelê mesela ew mêvandariya kêm bûye ama dîsa jî memleketê me elhemdulillah yanî dîsa heye yanî hê dewam dike. Miletê me miletekî baş e Xweda re şikur yanî onegorî gele Miletan elhemdulillah yanî vê gavên baş. Esnafî? Em vira esnaf in. Esnaf bav kalê te de mane? Bavê me rastiya wê na bavê me gundî hûn mesela rêjber hûn wisa bêjim. Ama wekî mesela 15 sal e em ticaretê berdewam dikin. Xaricî em çi derve dînin mesela Çînê mesela Dubayê em ticaretê dikin. Baş e şikur mesela kî nava axtanekî kêmasî hene ew jî înşallah baş bin. Gotina me înşallah kem bên baş be baş be. Bona ya ev e yani bo ez dikarim bêjim eger pirsek we başka tune be û xêr û serçava tune. Serçava gelek spas mala te ava bazara te ya xêrê be. Û xêra tune serçava ser sera. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro navça Bazîdê girêdayê bajarê Agiriyê vir de qediya. Heta bernameyeke din ê bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.